Çima emoji ala Kurdistanê di nav ewqas alên ku di keyboardê telîfonê me de hene tune ye? Niha em dikarin li dijî wê tiştekî bikin. Ciwanekî Kurd ku bi Googlê re kar dike dest bi kampaniyekê kiriye ji bo ku em karibin emojiya ala Kurdistanê li nav van emojiyên dewletên din zêde bikin. Belê pêwîstiya wî bi alîkariya me heye. Tenê gerek em emojiya ala Tacakistanê ya ku dişibiha ala Kurdistanê gelekî zêde di social media de bi kar bînin, di şîrove û commentên xwe de, di postên xwe de, hashtags, çi awayên social media hebin, çi platformên social media hebin li her derê ala Tacakistanê belav bikin, ji ber ku ew dixwaze ji wan kesên berpirsiyar re bêje ev qas miletê mezin di şûna ala xwe de ala miletekî din bi kar tîne. Ez hêvî dikim em vê vîdeoyê parve bikin di nav malbat û hevalên xwe de. Ji ber ku çê nabe ku ez werim sed şîroveyî binivîsînim bi ala Tacakistanê lê belê tu tiştekî nenivîsînî. Ew kesên berpirsiyar mixabin vê yekê qebûl nakin. Ew dixwazin bibînin çi qasa milet, çi qasa xelk.